Ji bo peydakirina avê li bajarê Kobanê Gerînendeya Avê ya bajêr dest bi avakirina hewizekî avê kiriye. Gerînendeya Avê ya Şaredariya Gel ya Kobanê projeya avakirina hewizekî avê li navçeya pîşesaziyê ya bajêr daye destpêkirin. Hewiz 140 metrokop avê dihewîne û da ku pêdiviyên avê yên navçeyê û derdora wê peyda bike dê bi tora ku berê hatiye girêdan ve were cîbicîkirin. Jixwe proja xezanê em bi ê alî ê dirêj li bajarê pêşesaziyê demê meheke tê avakirinê. Jixwe li kêlekê me esas hatine çêkirinê. Va proja dikeve xizmetê em bê mehderê ê bajarê pêşesazî. Merhela yekê şebekî avê me kamîleten li vî mehderî me tewzî kiriye. Em bê mehelatê li vê derê dorê 855 mehel in. Ewna xetê şebekî wê kamîleten me qedandiye. Merheleyê di din jî ew jî xezan e tê avakirinê ye. Yanî xezan bi xwe 22 mitr in tolê xwe, sê'ê xwe jî 140 mitr mike'eb e. Va xezana xezanekî yekê ye li bajarê Kobanê pêş piştî şoreşê tê avakirinê ye. Her wekî din li deverê din ê xezanê erdî hate çêkirinê. Lê bajarê pêşesazî va xezana tê avakirinê ji bo vî bajarî ji bo em bê mehelatê ê makînan jî ji xwe mehelatê makînên jî şebeka xwe tinê ye. Yanî merhele niha xezan merhela yekê wê werê qedandinê ye. Salê tê 2026 jî em bi kamîleten îksayê wê were ew kirinê û av jî pê gê jî. Mesderî xwe yê avê bîr werine kolandinê ji bo vî xezanî. Her wekî dinê jî demê pêş ra salê pêş me jî em dikarin em bê şebekê avê tewsîye bikin ji xwe gundewarê li vê hêlê jî av heye na şebekeya me tinê ye jî. Yanî hedef û armanca vî xezanê hem.